Îbrahîm Kêfo kêf e bi rastî. Yanî li gorî navê xwe ye. Hem bi kêf e, hem jî bi reqs û kinc û cil û bergên xwe, bi motîvasyona xwe li ser sahnê kêfê dile dixe dilê xelkên ku beşdarî konsêrtên wî dibin. Yanî kêfê pêşkêş dike bi rastî. Îbrahîm kî ye? Hunermendekî Ermenî Kurdistanî ye. Bi eslê xwe Ermenî ye lê li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Hesekê ji dayik bûye. Bi Kurdî distirê yanî. Gelekî naskiriye. Berê li Rojavayê Kurdistanê dihate naskirin lê niha piştî ku derket çû Ewropa li Almanya bi cî dibe edî Ewropî jî nas dikin. Yanî dema ku Alman pê dihesin Îbrahîm Kêfo li cihekî konsêrtekê pêşkêş dike yekser xwe hazir dikin diçin beşdarî konsêrta wî dibin. Bi kêfxweşî diçin lê temaşe dikin, lê gudarî dikin. Li Almanya li bajarê Rudolstadt konsêrtek bi di festîvala wê Wî bajarî de pêşkêş kir, bi strana Şîrînê kêfa xelkê anî, bi kurdî got stran, bi ermenî stran gotin, bi erebî gotin. Her weke weke her carê jî dîsa derkete ser stêjê, ser sehnê û beşdarên almanan jî rakirin bi xwe re reqisandin. Îbrahîm beşek ji vîdeoya xwe ya konsêrtê ji me re şandiye, min hez kir hûn jî lê temaşe bikin. Belê Îbrahîm kêfo bû. Demekî plan kiribû were li Hewlêrê konsertekê pêşkêş bike lê nizanim lê li hev nehat xuya nehatiye lê bêguman dema were Hewlêrê wê Hewlêrê xweş bike û geş bike û Mala we ava we temaşe kir heta sibe saet heftê êvarê bimîne di xweşî de û xatirê we.